ارتشا ترکیه اشکره کر کو دیمنن armançkirina bi gaza kulorê li ser hin çekdarên artêşa Sûriyeyê azad li Bakurê Sûriyê diyar bûne. Artêşa Tirkiye di daxuyaniyekê de got ku 22 çekdarên artêşa Sûriyeyê azad ya bi ser opozisyonê ve raserî topeka mûşekî ya terorîstên Daişê li devera Xelîliyê li Bakurê Sûriye hatine û tê de bandora armançkirina bi gaza kulorê li ser çav û laşê wan çekdaran diyar bûye. Heman daxuyaniya Tirkî serbar kir ku çekdarekî opozisyonê di encama wê armançkirinê de hat kuştin û çardehên dî birîndar bûne. Ew jî di roja not û şeşan de ji operasyona Mertala Feratê de ya ku tê de Tirkiye piştevaniya çekdarên opozisyona Sûriye dike ji bo jinavbirina Daişê li deverên sînorî yên Sûriye bi Tirkiye re bi armanca aramkirina wî sînorî. Artêşa Tirkiye di daxuyaniya xwe de amaje bi têkbirina çar armancên Daişê di encama êrişên esmanî yên balafirên Tirkiye de li derdora bajarê Babê li gundewarê parêzgeha Helebê li Bakurê Sûriyê ragihand. Ew jî weke piştevanî ji çekdarên artêşa Sûriyeyê azad re ku yekîneyên hêzên taybet yên artêşa Tirkiye bi hevrêzî li gel hêzên esmanî yên hevpeymaniya navdewletî dijî Daişê pêra dibin. Grûpên opozisyona Mertala Feratê her wiha her du gundên Umedesî li Bakurê Rojhilatê bajarê Babê li Sûriye kontrol kirin. Ew jî piştî şerûpevçûnan li gel rêxistina terorîstî ya Daişê û bi wê yekê karî bûn bi awayekî ektîv rêya sereke ya di navbera her du bajarên Babê û Menbic bibirin. Piştî koberiya du rojan ew rê kontrol kirin dema ku her du gundên Ecemiyê û Duwêr Lemtan kontrol kirin. Ew jî li ser wê riyebûn. Şêrîn Kîlo Ark.